dil ji min bir çiqas rindî delala botanî xweş xanimî ji şem zînanî min ji te hez kir bi dil û canî te tîrekî li serê dil danî. Ez geriyam li wan û hekarî tu çi delalî dîlbera berwarî min ji te re sorgul dikir diyarî te dilê min kuşt bi neyarî. Tu çi xanimeka pak rewanî çavên te reşin ji kilê subhanî min ji te re dil can diyarî danî te xincerekî li serê dil danî. Min te nas kir xezala kedî çi xweş xanimî keçika gerdî li te geriyam li hemû erdî bes e li min neke şerm û fedî. Çavên reşin por sî û sê kezî rojekî tu jî evîndar bîxwezî tu çi bêjî ez pê bibim razî îdî bes e te min kuşt bi nazî.